دەمباش گۆدارên delal wara Perxudres podcast'e. Ez Ömer Faruk Baran ji vê podcastê notên xwe yên ser kültür, sanat û edebiyatê radigihînim. Vê saetê vê deqê hûn dikubin bi dengê xwe bi we re me. Ji rêberên milliyetçiyên Tirk Recep Alyamaç di xatirayên xwe yên Diyarbekirî da ser sekin û siyaseta bajêr rengekî dûrî dengên salên 2000 raber dike. Alyamaçê bi leqeba Komando Recep dibêje Diyarbekir piştî çêbûna Cumhuriyeta Tirkiyê heta salên 1970 jî merkezeka senteza Tirk İslamê bû û huzur dida dora xwe. Bo wê huzurê îspat bike, Alyamaçê ku dibêje ew kurmancî û zazakî jî zane, balê dikişîne ser zimanê stranên dewra genciya wî. Li gor xatirayên Alyamaç di wan salên têrhuzur da li qehwe û li def û dawetên Diyarbekir pirtir stranên bi Tirkî dihatine gotin û yên Kurdî jî nîvî bi Kurdî bûne, nîvî jî bi Tirkî. Bi gotina Alyamaç be, ew stranên dûrî kîn û xwînê pirtir ser eşk û evînê dihatine gotin. Ser meseleyê Alyamaç behsa salana meçe ser avê dike û bi Kurdiyeka şaş û Tirkiyeka rast be jî gotinên stranê li xatirayên xwe yên milliyetçî zêde dike. Beyraktarê siyaseta Kurdan Selahattin Demirtaş jî sala 2014 saz xist destê xwe û ew stran li ekranên IMC TV'yê got. Selahattinê sazbend û Komando Recep di spektruma siyasî da du rengên dûrî hevdine elbet. Lê her du jî bo huzurê, bo aştî û aramiyê xwe li eynî stranê digirin. Hez bikî, hez nekî ew cihê ye. Bes va strana bi gotinên xwe yên bi Kurdî û Tirkî sewta tarîx û tekamülê ye û wer dengekî wisa dide ku çi bigir bi herf û hevokên ji kovara Ziya Gökalp hatiye çêkirin. Ziya Gökalp ku sala 1922yan li Diyarbekir ji kovara bi navê Küçük Mecmua bi kurmancî kovara biçûk gotiye eger heye Tirkekî ji Kurdan hez neke, ne Tirk e û eger heye Kurdekî ji Tirkan hez neke, ne Kurd e. Belkî Loma ye sazbenda meşhûr Eyşeşan di xatirayên xwe da bo Mustafa Kemal Atatürk dibêje însanê mezin û destpêka trajediya xwe dibe ber meh û sala mirina wî. Eyşeşan dide zanîn ku ew meha dehan ya 1938 dema ew însanê mezin çûye rehmetê hatiye dinê û îdia dike ku qedera wê ya reş hîn ji wê çaxê ve bêlî bûye. Serencama saz, stran, tarîx û tekamülê ye sankî. Bi hev re dibêjin kûr bin, sallana meçin ser siyasetê. Keder heye lê ne qeder e.